Ev mamel mamela kevrê reş e. Kevrê mentiqê ne. Yanî çi em naçin ji derve kevra nayênin û arzan in. Em têxina melbenê derî û şebaka, em têxina mecla, em têxina dersê derenca, dibina erdiya, dibina gelek tişt yanî jê derkevin. Şixulê deha ye. Niha em şixulê hefte bi roj şixulin û sê bi êvara şixulin. Zehmetî hene yanî tê şixulê av av e hemû cemed heye zistana û havîna xweş e. Lê zistana bi xwedê hemû cemed e û çîk e yanî zehmetî gelek heye. Kevir giran in, wezna wa heye. Xwedê em dostin pê. Întacê me diçe heta bi dêrê jî û heta bi reqayê jî diçe. Xwedê carna dibine Minbic jî. A piştî ev rê hatine girtin yanî wextê ji me re mewada tên û bi xwe re dibin jî wa jî. Mewad nînin weka elmasa û tiştê wilo li vê dê nînin. Ji me re Şamê tên. Xwedê ew jî hemû bûne şixulê dolara û giran bûne. Bes yanî baş e dîsa baş e yanî. Lê kevira em xwedê mitrê em dine bi 6500 î, bi 80 em didin. Em dine bi 3,5 yanî heseb feqîra û çîka yanî hinek jî hene niha şixulê mizgefta wan em belaş dine wan. Ez dixwazim bêjim sînaa Girkêlegê bi rastî berî destpêka şoreşê de bi rastî nebû. Sînaa nebû. Yanî tu gera te tu gera bane ji bajarokê Çelxa heta Girkêlegê te memelek nedidît. Lê dema îro, dema piştî şoreşê de tu karê di herêma Girkêlegê tenê de niha yanî li cem me belkî 35 memel hene. Memelê rixamê ne, memelê kevira ne, memelê sîramîka ne, memelê bûza ne, memelê tihînê û helawê ne, memelê patatê derbî ne. Yanî ev bandorê didê li ser asta herêmê yanî. Li vê derê meselen gelek însana bi xwe re bi kar tênin ev memelê hene. Her memelekî em diçin ziyareta wan dikin belkî 20 umar cem wan çixulin, kar dikin. Ev feydê didê miletî yanî. Ev feydê didê aîlatê feqîr ê ku bi haceta ham şixul in, bi haceta kar in yanî. Bi rastî sînaa gihaye astekî herî baş di herêma Girkêlegê de yanî. Bi rastî carê yanî tê bîra me em hemû yanî tê bîra me tiştê me hemû ji derve bûn yanî. Tiştek di herêma me de nebû yanî memelekî cilan nebû, memelekî mozayê nebû. Hemû tiştê me ji derve dihat. Îro em meyzên hemû tiştê me memelê cila cem me hene, xiyata cem me hene, memelê alumînyum hene, memelê totiyayê hene, memelê yê kevira hene, ê seramîka hene. Ev hemû jî bandora xwe çi didê? Dêrê ku iqtisadê herêma me xurttir bibe yanî. Ji wê jî em hinekî em hinekî xurttir bûne, miletê me hinekî bi hemû tiştê wî ne ketiye destê wî de yanî.